Zaman axaftin peyv. Mirovan dehan hazar sal berê kom bi kom, qabîle bi qabîle dijiyan. Axaftin bêgumanî yek ji liv û tevgera mirovan ya herî kevnarê ye. û li gor lêkolînên jî bi pêşketina mirovan re axaftin jî gav bi gav pêşketiye. Li gor lêkolîneran peyv cara yekem barîkariya dengên xwezayê ku wek onomatopê tê binavkirin derketine holê. Li gor hinên din jî peyv di encama texlîtên dengê ajalan de yan jî di encama jest û mîmîkan de derketine holê. Pişt re jî vê yekê cihê xwe ji peyvan re hiştiye. Bêguman her yek ji van tezan jî bingeha avakirina peyv ango axaftinê ye. Carnan bûye xweza, carnan bûye jest û mîmîk, carnan jî ji dengê xwezayê feyz hatiye girtin. Dawiya dawî nêzî 4 milyon sal berê mirovan ji zimanê bi îşaretan derbasî axaftinê bûn û guherî. Di vê pêvajoyê de bi teknolojiya çêkirina amûran re pêşketinên girîng derkevin holê. Yani axaftin ango ziman, ango peyv di serdema paleolîtika jorîn ya di navbera 5 û 10 hezar sal berê de pêk tê. Ji xwe ev dem jî wek tê zanîn ku dema rêwîtiya yekem ya ji geliyê Rîfta Efrîqayê ye. Fikrîn û axaftin taybetmendiyê mirovan yên herî balkêşin ku bi van têkilîtên dayîn, çantê avakirin û bi heman rengê mixabin tê xerakirin jî. Yani têkiliya navbera mirovan ya herî bi bandora ziman, bingeha têkiliyê ya nebênabê ye. Mirov ancak zanebûn, tecrübe û her wiha çanda xwe bêguman bi ziman dikarê jiyên piştî xwe re bihêle. Ziman her çiqas ku wek kirûyeke sosyolojîk xuya bike jî, aliyê wên yê psikolojîk, biyolojîk û çandê jî hene û divê hêzê de tir bên lêkolînkirinê. Tê zanîn ku lêkolînerê Amerîkî Noam Chomsky bi teoriya psikolîngwîstîkê dibêje ku her mirovek ji bo fêrbûna ziman bi awayekî genetîkî hatiye plankirinê. Yani zimanzan Chomsky dibêje ku zarok hê di zikê dayîka xwe de xwedî qabiliyeta axaftinê ne. Bi vîya wayê jê zarok dibin kîjan şert û mercan de bêjî. Ger ku li derdoran we hin kes biaxivin, ew jî dest bi axaftinê dikin. Bi vê teoriyê em dikarin bêjin ku tivateya tabula rasayê jî ji xwe namîne. Helbet têkildarê arkeoloj ya ziman gelek tişt hene û bi hezara tez û teorî hatine avakirin. Lê bêguman tişta herî bingehîn ew e ku civak çandê bi ziman hîn dibe. Wek rola sereke ya vê zimanê didê jiyîn jî dayîk jin bixwe ye. Ji ber wê ye ku wek zimanê dayîkê, zimanê zikmakî û her weke dîtên pênasekirin. Belê bînerên hêja. Ji berî heta niha bi boneya pêkhatin û pêşxistina ziman gelek tişt hatin kirin. Gelek teorî, tez hatin nivîsîn. Lê mixabin her ku aqilê serdest pêşket, têkilî û raya navbera zimanan de jî qes bû. Her roj ji roja din, her çû pirrengiya zimanan ji holê hat rakirin. Herî zêde jî hişmendiya mêtingeriyê ziman û çandê cuda tune kirin. Lê bêguman çûpergala serdest weke ya netewe dewletiyê çand û pirrengiya li ser cîhanê tune nekiriye. Rewşa herî xopan vê pergalê ava kir. Tekparêzî xiste dewrê zimanê ne ji xwe çandê ne wek yên xwe qirkirin, komku jî pêkanîn û di aşê asîmîlasyonê de hêrandin. Her çiqas ku ji ber sedemên wek şer, nexweşî, şewb û bapêşan hin ziman nemabin jî yên ku herî zêde ziman tunekirine mêtingerî, mêrsalarî, tekparêzî, polîtikayên tunekirinê ne. Bi hezaran zimanên heyî her çiqas ku hatibin tunekirin jî hê jî li tevahî ya cîhanê ji 7000 zêdetir ziman hene. û ev ziman îro dijî mêtingerî, tekparêzî û bêguman li hemberî zimanên serdest jî ji bo windan nebin li ber xwe didin. meşan seyranım Seryal gundem mez kurbama meşan seyranım. Yek ji van zimanan jî zimanê Kurdî yê qedîm e. Di encama polîtikayên netewe dewletiyê de Kurdistan bû 4 parçe. Ji komkujî û qirkirinan heta koçberkirin û asîmîlasyonê Kurd rastî gelek bû yerên tunekirinê hatin û hê jî tê. Li 4 parçeyê Kurdistanê zimanê Kurdî îro dibin polîtikayên Ereb, Fars û Tirkan de li ber xwe dide. Ev dewlet li gor şert û mercên xwe kiras li zimanê Kurdî dikin. Li her parçeyekî Kurdistanê bi milyonan Kurd hene.
و تو مافی وان یه بزمان زکماکی پرورده ببینن و قال هبونا خو بکن تنیه کرد به سالانه کج بو زمان چاندو هبونا خو لبر خو ددن و بدرین پر گران ددن دبن بانه نتوین یک بوی ده تفگرا اونسکوی 21 سباتی وک روژا زمان زکماکی جیهانی بارمانجا کو پررنگی زمانان بین پاراستن اعلان کرد. لی مخابن ایرو کرد جبو زمان چاندو هبونا خود پاریزن لبرده کیرینه. لی جوان سازیین ماف پاریز یه ناو نتوی ره نخمه. دست سالا 21 ده ستران، روزنامه، تلویزیون و پرتوکین me çanda me tên qedexe kirin. Lê nexema vansaziyê mafparêzin. Ji ber vê yekê jî divê Kurd bibin yek û ziman, çand û hebûna xwe, xwebûna xwe biparêzin. شیرینا خوش و شیرینا زمانی کردی